Tawanê Enfalê di pêşengeheke wêne û belgefîlman de tê nîşandan. Roja 5 Meyîl kargeha çandiya Silêmanî pêşengehek hunerî bi navê Xetên Min bîranînek zindiye hate vekirin. Tawanên Enfalê û neheqiyên rejima Baas Iraqê li dijî gelê Kurd bi rêya tabloan û belgefîlman hate nîşandan. Di pêşengehê de tabloyên Osman Qadir hatine pêşkêşkirin. Hunermend Osman Qadir li ser pêşengehê ji bo Rojnewsê axiviyo got. Ev projeyeke belgefîlman tarîya ku min hewl da ku sûcên li dijî gundan hatine kirin bawek akademîk tomar bikim. Ji ber ku wêne û vîdeoyên trajediya Enfalê kêmin û piraniya bûyeran tenê car caran hatine vegotin. Ev berhem arşîveke jiyanê û ji dema pêlên Enfalê ve hatiye berhevkirin. Armanca wêya serekê ew e ku nifşên nû bi trajediya mezina ku bi serê Kurdan de hatiye bide nasîn. Her wiha hunermend got, huner rêya herî baş e ji bo vegotina dîrokî û parastina çand û zimanê me. Da ku nifşên pêşerojê rabirduya xwe bizanin û şaşên rabirduyê neyên dubare kirin û ev yek lê zêde kir. Her wiha huner bi planeke nû ji bo parastina Kurdan ji keraseteke din ber bi pêş ve biçin jî karek baş e. Pêşengeh dê heta 20 Mehê ji bilî roja yekşemê wê her roj vekirîbe.